Dema we bi xêr gudarên delal. Wek her rojên yekşeman vê carê jî hûn ê ji rêzenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurd ên Swêda berê dereqa jînenîgarî û berhemên nivîskar an jî helbestvanekî me de gudarî bikin. Îro em ê behsa jînenîgarî û çend berhemên Karlênî Çaçanî bikin. Hûn wê gotarê dikarin li jêrê bi deng jî bibihên. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernamayê, nivîskar, berpirsyarê malpera me Temûrî Xelîl e. Mîkaîlê Reşîd derheqa Karlênî Çaçanî de. Di nava edebiyata Kurdan ya Sovyetiyê de navê şaîr, rojnamevan, dîrokzanê meşhûr Karlênî Çaçanî zû ve ji xwendevanan re eyan e. Ew ê hela xwendkar bû, gava cara pêşin şêra wî ye bi sernivîsara Sala Teze di Elîfbaya Kurdî de çap bû. Hema di wî çaxî de xwendevanan, xwesma xwendevanên biçûk, nasiya xwe dane afirandinên şaîr. Karlênê Çaçanî sala 1930 li gundê Cercerîsê ku niha jê re dibêjin Dêrik li nahiya Elegezê li Ermenistanê ji diya xwe bûye. Ew ê zarotiya xwe piranî cem pîrka xwe Meyrê û kalkê xwe Çaçan derbas kiriye yên ku gelek rind ha ji zargotin û rabûn rûniştina cemata Kurda hebûn û nasiya Nebiyê Eskerî didane wê cewahira cemata me. Ser merîfeta wî ya efrandariyê wisa jî bavê wî Aramê Çaçan hukmekî gelekî mezin dihêle yê ku gelekî rind ha ji zargotina Kurdan hebû. Sala 1948 Karlênê Çaçanî mekteba gundê Elegezê xelas dike û hema wê salê jî di Înstîtûta Rewanê ya Pêdagogiyê de li Fakulteya Terîqê de tê qebûlkirin ya ku sala 1952 dan xelas dike. Merîfeta wî ya şaîrtiyê hema wan salan eyan dibe. Paşê xelaskirina înstîtûtê ew çawa dersdar û di Radyoya Ermenistanê de çawa dîktorê elemetiyên Kurdî dixebite, di salên 1955 hetanî 1969 de di rojnameya Riya Teze de ew serwîrê para medeniyetê bû. Di wê re hetanî îro li Înstîtûta Rohilatzaniyê ya Akademiya Ermenistanê Ilman beşa Kurdzaniyê de çawa xebatkarê ilmî dixebite. Ewî ji salên şêstî dest pê kirî endamê Yekîtiya Rojnamevanên û Yekîtiya Nivîskarên Sovyeta berê bû. Ew sala 1966 an jî tê hilbijartinê wek sedrê Koma Nivîskarên Kurdên Sovyetiyê û gelek salan wî karî dimeşîne. Sala 1965 an bi têma pismamtiya cematêt Ermeniyan û Kurdan di sed salêt nozdî û bîstî de ew bi serfinyazî dîsertasiyê xay dike û dibe kandîdatê ilmê terîqê. Qelema şaîra efrandariyê Bil'et e, şêrê di wî bona mezinan û zaran pey hev du di rojname, kovar û antologiyên komerê yên bi zimanê kurdî, ermenî û ûrisî de çap dibin û hub û hizkirina şaîr ber bi zaran wisa gelek e, lema jî ew berevoka xwe ye pêşin ya bi sernivîsara Ahmedê Egîd ji bo zara çap dike. Afirandinên vê berevokê gelek nêzîkî dilê zaran in, şaîr wana bi ruhê wetenheziyê, merivheziyê, cul'etbûnê, mêrxasiyê, dilsaxiyê û hevaltiyê terbiyet dike. Du sala şûn de sala 1960 berevoka afirandinê şaîr bona mezinan ya bi sernivîsara Gul tê çapkirinê. Têmatîka vê berevokê welat, afatiya weten, dostiya cemata, edlayî û wetenhezî ye. Paşê pey hev ra berevokên wî ye Şêr û Kew, Dil û Weten, Baqe Tav, Zerê û yê dimayîn çap dibin. Karlênê Çayçanî îdî zû va ji goveka edebiyata miletiyê derketiye, şêrê di wî bi zimanên ûrisî, ermenî, gurçikî, erebî, almanî hatine tercmekirinê, rojname û kovarê di wisayê eyan de hatine çapkirinê wek rojnameyên Îzvêstiya û Lîtêratûrne Gazêta, kovara Aganyok û yên mayîn. Sala 1983 neşirata Sovetskî Pîsatîl Moskvayê de bi zimanê ûrisî berevoka wî çap kir. Avtor bi heqî berevoka xwe bi nav kiriye Keskesor. Şêrê di berevokê pir awaz in, pir hewaskar in. Di kitêbê de cîkî mezin îllahî şêrê dereqa Kurdistanê de digirin. Karlênê Çaçanî usa jî jûrnalîst, almdar û redaktorê kitêban e. Gelek meqalê di wî ye pûblîsîstiyê, reportaj di kovar û rojnameyên de derketine, kitêbê di wî ye terîqî bi sernivîsara Kurdê di Ermenîstana Sovyetê nava 40 salan de, ji terîqa dostaniya cematê di Ermeniyan û Kurdan bi zimanê Ermenî çap bûne. Bi zimanê Kurdî jî xebata wî ye hewaskar dostiya cematê di Ermeniya û Kurdan çap bûye, kitêbeke pir qîmet e usa jî kovar û rojnameyê di Ermeniyan derheqa Kurdan de di salên 1950 hetanî 1920 ya ku Înstîtûta Rohilatzaniyê û Sektora Înformasyonê ya Akademiya Ermenistanê Ilma bi zimanê Ûrisî û Ermenî çap kiriye. Karlînê Çaçanî du xebatêt ilmîye mayîn jî nivîsîne, Mêrxasiya Kurd û Ermeniyê Dersimê miqabilî Tirkiyê û Terîqa Heleqetiyêt Ermeniyan û Kurdayê Medeniyetê di salên 1950 û hetanî 1980 î de. Lê kitêba wî ye here bi nav û deng ku di nav hemû Kurdan de bela bûye, ew ya bi sernivîsara kovar û rojnameyên Ermeniyan dereqa Kurdan de di salên 1850 hetanî 1920 î de ye. Bona emekê xwe di şixulê pêşdabirina edebiyata Kurdên Sovyetiyê ew du caran bi hurmetnama Sedirtiya Şêwra Ermenistanê ya Tewre Bilind ve hatiye xelatkirin. Em di ser vê gotara Mîkaîlê Reşîd de zêde bikin ku Karlînê Çaçan van dawiyan bû doktorê dîrokê. Gudarên delal niha jî çend helbestên Karlînê Çaçanî bibên. Gelo wê hebe? Gelo wê hebe rojek li dinê benî adem jî tev şabin tenê? Hevde û nekin dexesî û kîn û biteyîsîn nolî gulê dibîn. Gelo wê hebe rojek li dinê top cebelxane neyên sêwirandin, merî siyar bin gemî erş ezmîn û steyr re ew bibin evîn. Gelo wê hebe rojek li dinê siyanet û hurmet qedir be tenê, merî hev fam kin û dest bidine hev û bibin bira benî adem tev. Yan divek dîsa bikin dexesî û meriyên nepak her bibin qumsî, agir û alaf wê dinê bigire û xûna gevez li dinê bikişe. De meriyê dinê hûn dest bidin hev û bi hev re bibin pişt û mertal tev. Beyraqêt sor e al gevez hildin û her edlayê nav dinê vedin. Gelo wê hebe rojek li dinê benî adem jî tev şabin tenê. Hevdu ew nekin dexisî û kîn û biteyîsin nolî gulê dibîn. Belê bawer im wê bê ew roja dinê alemê xelas be ji doja. Dayîkî dî nekin axîn û ofîn û benîadem hev nekin înkûkîn. Xûna gevez kê haqa dî? Gelo kîjan kirr keverî haqa xûna gevez dîye? Gelo kîjan çem û kanî haqa xûna gevez dîye? Gelo kîjan bax bostanî haqa xûna gevez dîye? Hatiye avdan bi wê xûnê, bê baxvençî maye tenê. Gelo kîjan aran zozan haqa xûna gevez dîye? Û vir mane bê kon û mal dest dijminê înkî decal. Gelo kîjan mêrg û zevî bi şûr haqa hatine dirûn, bûne çal kor bi xûn tijî, xûn jî wana da tim mewijî. Gelo kîjan gund bajarî haqa agir alav dîne, nava telpa dû da mane reş û mişot xwe wer kirine. Na, ez zanim wê bê ew roj, wê bê hildan ew xûn û doj, cewbaniyên Kurdistanê wê bixemlin li nav dinê. Ez bawer im wê bê ew roj çemûkaniyên wetenê min wê bibine tembûr û saz, bikin şingîn kurdî bi naz. Wê bê gotin navê feqî, qelem û zar gelek kubar, dinê alem wê bixûne Mem û Zîna xanê zane. Xwazî ew roj min bidîta, firnax bûma li nav benda, xwazî ew roj min bidîta, hêja ez ê per bask bûma. Niha jî çend helbestên Karlênê Çaçanî yên ji bo zaran bibên, Rovî, Dîk û Werdek. Rokê rojgarekê binetara gundekî dîk werdekê hev girtin ber bi hecê rê ketin. Gelekî çûn xalifîn hev nihêrîn kelûbîn dîk vir gote werdekî. Çî me û çî vê yekê mala xwe de rûniştî ne birçî bûm ne jî tî, çî me dua dirozga Ez radibûme banga dora min çêt û varik, peltikê de tijî hêk dida, dixwar, vedixwar, xayî mal bûm, xayî zar. Welle bira usan e, hej ne boy min û te ye. Li ser kaniyê çîk zelar min dikire galegal, nava bax gulên bînxweş, nav kulîlkê di rengê nexş. Ez dimeşiyam ka û kubar, emrê min şa, bextewar. Hinkî wê de weke gaz rûvî kire kazekaz. Go birango çi bûye ev çi şîn û girî ye? Qe hûn nekine xem xiyal birê min in hûn helal. Çira çi bûye ay bira xwe em ne kafir in vira. Variya kese ber me ye hec jî pişvî çiyayî ye. Bin çiyê qulek min diye rast dertê wî alî ye. Delez bidin hûn pey min, qe talaşê mekşînin. Em ê wexta li vir bin. Dîk û werdek vir şa bûn û ji rovî razî bûn. Meşiyan lez ketine qulê, rovî ew kirine telê. Go, Eva qula min e, ev seyr û heca min e. Her du avîte çemê, perê wan jî wir da bê, goşt avîte ber kuriya û li ser wan têr keniya. Bilbil û beq. Gola nava gundê me beqek hebû zef qurre. Sibê heta êvarê dikir qurrîn wê derê. Çav fistiqîn, lêv çatan, çerm jî belek, ser jî kan. Bengî bibû ew ser xwe, diwerimî nav xwe de hetka gundiya vir birî rabûn çûne wî berî. Lava dîlek lê kirin û li ber beq sekinîn. Hurmetek jê re kirin gotinê, Here ji vir a, bes e bistirê tu ji me re, em e ji te razî ne, dilê me kîne kîne. Beqê kire qurre qurr, got, Dibarin ji min durr, li nav dinê ez dengbêj, gul bengîn e ser min têj, ev gola han ya min e, her mesîk jî boy min e. Te zû herin ji vira îdî nastirê me ji we re, dengê min bo gulê ye, ew e ser min bengî ye. Dîsa kire qurra qurr, ew beqê gilçeyî hurr. Gundî rabûn por poşman, hev nihêrîn vegeriyan. Lê wê demê ser darê, bilbil banzda li jêrê, dît îlacek vir nabe, qirar kir vir xeber de. Carekê li benda bike wan ji wê zulmê xilas ke. Li ber beqê sekinî û hêdîka vir kenî. Beqê min î kaw dengbêj, tu yî aşiq, dengê te têj. Ew miqam kilamê te qe Stenbolê bela ne. Dengbêjê di van miskena nizanin tu strana. Hetka me wan birîye, serê me jî werimîye. Sewtê te ne xût kilam, her strana te ye tam. Awa xeber da bilbil, li ber vekir ewî dil. Lê beq xwe da werimî, hêsir çava vir barîn, şabûn kete dilê wî, Urn jî rabû vir hemî zor werimî û stira, çev fistiqîn lez pê re û nişkê ve bû qirçîn, beqo sist bû kelûbîn, rast bû poste ket vira, Bilbil hêja xaş stira. Çev fistiqîn, beqo sist bû kelûbîn. Top bûn gundî dor û ber, dua kirin li her der, bilbil rehet vir firî li ser gulê wî danî. Hezar al dur wî vir rêt dil henavê gulê mêt. Hevdu şabûn dor û ber, li wî dengê zor muhber. Gudarên ezîz ji zenivîsa 35 helbestvan û nivîskarên Kurdên Sowêta berê we vê carê gudariya bernamaya me ser jînenîgarî û çend helbestên Karlênê Çaçanî kir. Amadekar, bêjer û rêvebirê bernamayê nivîskar berpirsyarê malpera me Têmûrî Xelîl e. Hetanî bernamaya nû bimînin di xweşî û silametiyê de. Ez û ka gozelemê li derê malê Ax lo re berezim lo ber pencerê Sebra dilê min xelq bu aşiqê mal û halê temelê dinyarikê Wez rebenî bûm aşiqê te şîrînê te xişimê berxê bedew esmerê Ez bi heyran ca tu ra vevê sivegê mal xerabo Tu sêr bike bejna zirav lo dev û lêvê şekirê Nana wele serê co tê zer me bike vê şîrînê bê gerden zerê Haylo delîl haylo delîl haylo delîl nabê vay Delîl nabe delîl nabe bê delîl nabe Wela ra li mihba dilê berxê bê rezîl nabe Çi bikim dilê rezil ketiye dikim nakim sebr û lê çare nabe Heyla ra be te vê sibê da dilê vê kiriye mînanê gurzê giyayê ko deli bêlanê Ax bilind û agir pê keve berxê bê bavê rabe Haylo delîl haylo delîl haylo delîl nabe. Esmer digo kuro delalyo Sibe bû ez ê sekînime li derê malê berxwe lo li te peye hoê. Hêla were bi destê min keçikê bigire we mê qasekî di dêrsê gul da da meş meş bikin lo nav baxçeyê. Qasekî were wê sibekî konê xwe pê da dayne çadira xwe biçikîne ber xwe ji xwe re derbas bike dem û dewrana xwe ye. Keçkê ne te ji min re digotin çavê min reş û belek in. Wele ser heyfa çavê te yû reş û belek e tu bi kilê sibhanê meke bê kilmane ye. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl nabe Delîl nabe delîl nabe bê delîl nabe. Wele ralim huba dilê berxê bêrezîl nabe. Çibkim dilê rezîl ketiye dikim nakim sebr û lê çare nabe. Heyla rabe te vê sibê da dilê min kiriye mînanê gurzê gayê go deli bêlanê. Ax bilind agir pê keve berxê bê bavê rabe. Haylo delîl haylo delîl haylo delîl nabe. Gundê hember gundê me ye qet û nebe sed male ye. Gundê hember gundê me ye qet û nebe sed mal heye. Gundik xîzbûk tê de tune ye ew gunda jî xerab ye. Gundik xîzbûk tê de tune ye ew gunda jî xerab ye. Vay li min ê, vay li min ê, zeriya min çû pez xwe danê. Vay li min ê, vay li min ê, zeriya min çû pez xwe danê. Hatim zerî birevînim pêşî kete zivistanê. Hatim zerî birevînim pêşî kete zivistanê. Wez dersî me ji wê da tim me korê zêran yek jê kêm me. Ez dersî me ji wê da tim me korê zêran yek jê kêm me. Karê Xwedê kes nizane ez nesîbê canê û kêm e. Karê Xwedê kes nizane ez nesîbê canê û kêm e. Vay li min ê, vay li min ê, zeriya min çû bez xwe danê. Vay li min ê, vay li min ê, zeriya min çû bez xwe danê. Hatim zerî birevînim pêşî kete zivistanê. Hatim zerî birevînim pêşî kete zivistanê.